Ji bo cejna haciyan bi gotineke din cejna qurbanê, bazara firotina qurbanan eleqeyeke mezin dibîne. Li gorî firoşkaran gelek kes qurbanan dipirsin lê kêm kes distînin. Ji ber vê yekê bazara qurbanan kesad e. Firoşkar dibêjin, her çiqas eleqeyeke mezin hebe jî, di gel ku buhaya qurbanan asayî ye jî kirîn û firotin daketiye. Yek nastîn a dikin zirarê a. Buhayê û dez me da mayê a. Piyasakî me xweş tune ye û heywan me xwe yê delaliyê min ê delaliyê pênc heb bizinê me hene wan li ber min e. Min nefirotî. Mucîze ya mucîze. Li gorî kesên ku dixwazin di vê cejnê de ji xwe re qurban bistînin, şer û pevçûnên li Bakurê Kurdistanê bandoreke xirab li ser bazarê kiriye. Ji ber vî sava jê hiştine. Mêrik dibê heya ez milyarkî bidim heywanê jê kim ez ê deh torbe arvan bigirim bavên mala xwe. Ji xwe temamê bilga mesela yasax kirine. Pirê bilgê çiya yasax kirine. Kes nikare heywanê re ji xwe ke. Ji zozana tên mesela ya bûyê yasa belgesiya. Ji ber kî wa wî heywan him erzan dibe him jî kes heywancilixê nake yani. Par di cejnê de gelek bazirgan ji bajarên Tirkan dihatin û li Amedê qurban dikirîn û van qurbanan li bazarên Stenbol, Îzmîr û Enqereyê difirotin. Lê ji ber şer û pevçûnan îsal bazirgan ji bajarên Tirkan nehatine Amedê. Vê yekê jî bazar bêtam kiriye. Hem kesên dikirin û hem jî kesên difiroşin ji bazarê bi gazinc in. Hemû kes dibêjin sal bi sal xwezî bi par. Maşallah de kak. Rûdaw, Amed.